Roja duşem 15 î meha Tebaxê Encûmana Leşkerî ya Minbicê di kongreke rojnamevanî de encamên dawî yên opersyona rizgarkirina herêma Minbicê eşkere kir. Kongir li meydana Minbicê bi beşdarbûna rayedarên encûmanê yên leşkerî û yên sivîlî hat lidarxistin. Di daxuyaniya ku hatî xwendin ji aliyê Ednan Ebû Emced fermandarê leşkerî yê encûmanê hat aşkerekirin ku di encama pevçûnan de gelek çekdarên DAIŞ'ê hatin kuştin. Her wiha 264 şervanên encûmana leşkerî jî jiyana xwe ji dest dan. Li gorî daxuyaniyê bajar û piraniya gundewarên Minbicê hatin rizgarkirin. 75 roj ji şerên dirêj li eniyên berfireh hemî bi rizgarkirina bajar bi dawî hatin. Jimara kuştiyên dijmina 4180 ne. Jimara termên ketîn destê me 1724 in. Jimara êsirên DAIŞ'ê 112 ne û jimara ku şervanên me yên jiyana xwe dest dayîn 264 in. Di dawiya daxuyaniyê de Ebû Emced spasiya Koalîsyona Navnetewî, Hêzên Sûriye Demokratîk û her kesî bi wan re bûyî alîkar kir. Em silavê xwe dişînin ji bo her kesên alîkariya xelkê me kirî di riya serkeftina azadiyê de. Em bi alîkariya taybet spasiya xwe hevalbendiyê navneteweyî dikin bi serkirdeyatiya Amerîka. Piştî dawîbûna karê leşkerî li hewrdora bajarê Minbicê, Encûmana Leşkerî bajar radestî Encûmana Sivîlî kir ta ku dest bi binsaziya bajêr were kirin û welatî jî vegerin. DAIŞ ku di malan de mal mayîn kirin, teqandin, şewitandin, firne, çi tiştê hanî ku gel pê re dibe hate şewitandin, xerabkirin. Em li vî karî berî giyan em dikanin bajêr, hindir, kolana vekin, rê vekin. Operasyona rizgarkirina Minbicê di yekê Hezîrana borî de hat destpêkirin û ev bû 75 rojên operasyon dewam dike. Li gorî fermandarên Encûmana Leşkerî ku hîn operasyona wan bi dawî nebûye ji ber ku hinek gundên Minbicê di bin kontrola çekdarên DAIŞ'ê de mane. Mehmûd Balî, Dengê Amerîka, bajarê Minbicê.